Dibe emê gundê Hesenê Oxlayê û cemaeta Kuraniya Bişêriyê qesra Baximsê di bin mehiyeta wan da bû li eslê xwe eşîra xwe jî ji wan re digotin mala Dîbo. Demê me wisa bû mêrê wisa yanê di wê wextê de ser wan re tune bûne. Ne vêrgî dane hikûmatê, ne eskerî, ne jî ji eşîra re serê xwe danîne. Şerê Dara Siro Hemzo Kuraniya Bişêriyê sala ewilî yek jî ji mala Farû kuştibûne, mala Farû sereterî wana dernexistine. Car dane Qulor di qumandarê Diyarbekir Naftê Asêrtê Seyara Bilîsê Çarek Kaçanê Dora Meletiyê Canbêzarê Deşta Mûşê tevê Qaymeqamê Zoqê bi tevê Yüzbaşiyê Almedîna Seyara Sêrtê Hebavê Eşîra 12 Bavê Reman û Reşkota Hebavê Pencenara bi tevê Dişarê Çeko Cemîlê Axê Ahmedê Îskan Hesoyê Brahîm Hecî Mihemedê Reşkotê Hecî Mihemedê Reboyê Eliyê Îskan Qewmê Liçiyê bi tevê Gêncoyê Axê Ahmedê Îskan tevê Emînê Ahmed Lawê Perîxanê evana mişêwre dikin mala Cemîlê Çeto Bişarê Axê re em ê bajone qesra Baxemsê ser Mihemed Emê Gozê Hesenê Ozman. Evana wexta ku mişêwra wana temam dibe Emê Gozê Hesenê Ozman kura pê hebin Divê Seyrê xwişka Mihemedê Dewrêşe li cem Hesenê Ozman e. Hemû xwişka Hesen e, ew jî li cem Mihemedê Dewrêş e. Divê deqa dengê tu tiringa ser kozîka qesra Baxemsê Emê Gozê Hesenê Ozman were, ez qesem dikim navê Xwedê Mihemedê Dewrêş bavê Meysê Axayê Kejika Kekê Xezebê bavê Osman Xweyê Hûnanê divê peyakî navpêkek e. Her bavê eşîra deqa devê tivinga li hev du bal e, dê darê tivinga xwe digre her bavê eşîra çentos qetîne. Dibê nahêle em muwafaqê tiştekî bibin, evana siyar dibin berê xwe dine konê Mihemedê Dewrêş ne mala Mihemedê Dewrêş. Selam aleykim selam nan ji wan re hazir dibe, evana têne ser nan, divê kerem kê were ser nan, nan bixwin divê em naxwin, em hatine ji bo sozekî, heger tu qebûl bikî em ê nanê te bixwin, heger tu qebûl nekî em nanê te naxwin. Cemaeta cemaeta hazir de berê ku meriv nanê hevdin nexwara, mêrê berê ehda wana wisa bû. Ji namûsê biketa wekî dinê çol û çolxê xwe, kurê xwe, mala xwe, vardeta xwe li rehîna merfa de dibe. Dibê bira were kerem tu nanê xwe bixwin dibê û ji bo çi hatine? Dibê wele hatina me em hatine em diçine ser Hesenê Ozman Emê Gozê tu bi hevalê me ya tu hevalê me nî? Wexta ku ta dibêje Mihemed Derwêş xebera 5 defa çekine de ne di xwişka Hesenê Ozman Henûk kulfeta wî ew jî di hundirê çiderê de sekîne bi vê gotina hanê dihise. Destmalê hêze çi aliyê herem û destiya xwe ji bo birayê xwe digire. Mihemed dê madem kî we qesta min kiriye ez ê bi we re werim. Hevala têne ser nan ku nanê xwe dixwin xatirê xwe dixwazin Divê îşev di êvarê ji dîkê nîvê şevê de em ê dora qesra Baximsê, Hesenê Ozan, em ê Gozê bigirin gereka tu jî bi şefeqê re werî hesika bavê Şemselî di paş qesrê de heft xulamê xwe hevî kozîka de bisekî. Evana siya min êrî dizivirin hemû diçe cem Mihemedê Dewrêş mala Xwedê ku mêş bi riya de bikeve ser ser parçeyê dê Mihemed ya xêr. Divê jinik hal mesela dê mala te neketo divê zarokê min temamê divê ez wê xwişka Hesen im zarokê te temamê ji birayê min in divê tu qeş Xwedê natirsî. Divê her meselê nehatine ser sifra min ez jî mecbûr bûm ji wan re sozek dam. Lê bira laçika berserê min ve deqa dengê te tivinga ser kozika Hesenê Ozman Amê gozê ker û lal bû divê ez heft xilamê xwe di rehîna wan de sekinî be. Êdî min sozek daye wan divê soz jî sened e min tû kiriye nikan tûka xwe erdê di min kiriye. Evana heft xilamê xwe de navê xilamekî wî Remezanê Motkî yek jî Qasê Weyso jê re gotibûne tu peyayê Sekmanê bi tivingê xwe gurban bûye. Wexta her xulamê xwe de kêleka xwe berê xwe de qesra Baximsê ser kozîka Hesenê Ozman bi tevê Emê Gozê çend hesika bavê Şemselî paş qesrê de di kozîkekî de ji xwe re rûdinê. Hano jî bi diziya va. Mêrê xwe teqîb dike, dibê hela ez ê herim şerê birayê min an eşîrê amê çaçê min. Ka hela Mihemed bi birayê min re xayîn e yan na? Beriya mêja şefeqê bala xwe dê birayê wî miskînê destmêjê di dersava me Hesenê birayê wî derkete banê qesrê ku destmêj bigire mêja sihera serê sibê bike. Heno li jêrê sekîne wê gilî gotinekê ji birayê xwe re bêje ka heno hela çi ji birayê xwe re bêje.